Kerem kir. Got du şivane li çiyê li ber pêz bûn. Vî wextê salê. Biharî. Got vê carê çûne ser çalê pezê xwe av dan, pezê wan mexel bû û xwe dan ha ber devîka halo, ber sihê yek jê bi xwe ve çû. Yek bi xwe ve çû hevalê wî li virî şiyar e. Şiyar e got vê carê zerik şîrê xwe dotibû ji mehekê, ji mihê ji bizinê dotibû, zerika xwe şîr danîbû ber sihê. Bilûra xwe ser zerika xwe şîr re dirêj kiribû. Bilûr. Tu bilûr zanî çi ye? Got, got dî carekê mêşik ji bêvila wî derket, di wê bilûrê re kete bilûrê di rexê wî re derbas bû, çû kete nava şikêrê. Got, Allah Allah, ev mêş ji bêvila hevalê min derket û di xew de ye. Û çû kete bilûrê di ser zerika şîr re derbas bû, çû kete şikêrê de. Got qederkê ma ma ma, got carekê mêş şikêrê derket dîsa hat kete bilûrê, di vî rexê re derket û hat kete bêvila wî, got got hevalî deylê kir got hey mala te çi nebe, te çima deyl bikir? Got çima? Got wellahî got xew nek got ez ê di xew nekê de bûm, got wellahî min dî ez ketime hundirê pirekê, kopiriyekê derbas dibû bi ser behre bi ser aveke spî re û çûm diketime nava bajarekî We tê degeran hikmê îlahê mezin re were zêra. Te çima deyl bikir wele xewna min nexweş bû. Go de dixew min tirêlo. Te xewn ku de dixew min hevalî jê xef kir. Go bere pê nizanibî. Hevalî diye go eyn wilo çêbûwa ew wîna go şiyar kir ev xewna xwe got. Go dere lo xewn te te razaya tu te ço ketina nava bajarekê ser av kesbî re derbas bû bi kopiriyê re ew çi çîrok in dibêjî. Lê kire wilo vat. Ha. Got çûne mal, ew şivanê dî bi heq bû ji ber pês derket. Çû cem xwe diyê wî eqarî, devê wê çalê. Got zanê çi ye, got çi ye. Ya got hema ersekê li vê dê bide me, ez ê li vê dê kirim nav vî xirbeyê kevin de, xanîkî xwe li vî çiyayê çêkim xweş e. Ê wela got hema ê dime te ma xwe ne got çi xayê bime te. Got hema li qayê çêrmê gakî bide me. Ê got li qayê çêrmê ga tiştekî çê nabî, xanî çê nabî, erse çê nabî. Ya got li qayê çêrmê gê bide min bes e. Got herê li qayê çêrmê gê siba çêrmê xwe gê werêne û zê li qasî dime te. Êvarê çû gayê xwe gurand û bi dûzanekî tûj êdî eyarê wî kire duwêla zirav û lê zîvirî û zîvirî û zîvirî û zîvirî eyarê gê temam kire duwêleka Weka benikî zirav. Wê diya berda torbekî û çû mala xwe diya ersan. Û ziya tima vê zeman ersan bipîve. Û çûne wê dê û ka eyarê gayê xwe taniye û were vaye. Ê diya duwêla xwe derxist ji kîsê xwe. A kir mala te keto tu ev qa kiriye duwêl eyarê gakî te kiriye duwêl. Got qey tê wilo raxê. Got na na min qey eyarê jî gayê bide min û bes. Ê diya di vir re kurka ha re û diya ha re û diya ha re û diya ha re û jî vir re dora wê xiznê wî kavlî tim bav kire arsa û heta devera ku duwêlay lê jî virî ev tim bav dayê de. Sad dolm erd çêbû. Sad dolm ersa. Ê diya got temam bes e. Got wele te hîle li min kir. Te got qay çêrmê gakî te çû eyarê gê kire duwêl û te duwêl gera li çiyê. Sad dolm erd gihata. Ê got ava ne çêrmê gê pê de min te min daye te zêde daye min. Kirî. Got kiriyê diya rabû çû xaniyê xwe li ser devê xiznê çêkir. Xaniyê xwe li ser devê xiznê çêkir û ê diya şikêra xwe vekir di hundirê xaniyê xwe de û elo were zêra. Got vê carê dev ji dikana kir û dev ji mixaza kir û dev markêta kir û dev ji ersa kir û kirîn û mihel kirîn. Navî kirine xanê û dimdim. Hê navê xanê û dimdim li dinyayê û hê li dinyayê. Goya filan kes bû xanê û dimdim ev çi ecêb e. Ev ya fiqa pereşkiwan e. Ya ew got qey Xwedê daye te. Hîla bi şivanê hevalê xwe re kir, xizna wî ya wî bû, jê re negot halo ye, negot rihê te ji bêvila te re derketiye di bilûrê re ser zirka şîr re çûye û ketiye nava şikêrê, lê kir xilobat. Mêrik jê re negot ji ku zanî bi xewn û di xew de ye. Xizneya mêrik bû ji xwe re bir. Dî xan çêkirin û erse çêkirin û dikan kirîn û mihel kirîn, zengîn bû digot xanê bi dimdima heyra.